بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز دوعات کەم ژ خودێ تەعالا ک خودێ تەعالا مە موەفەق کەتن و مە سەربلند و سەرفراز کەتن ژ ڤێ دنیایێدا و هەر وسا ل دنیایێ دیدا و ل قیامەتێدا. خودێ تەعالا ئیستیقامەتێ و ثەباتێ بدەتە مە سەر ڤی دینەی. خودێ تەعالا مە بە بەختەوەر کەتن ل هەر دو دنیادا و خودێ تەعالا وەل مە بکەتن کو ئەم ڕێبازا سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، ڕێبازا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام بەرنەدەین و ئەم سەر بەردەوام بین و ئەم فێری ئەخلاقێت وانە بین و لسەر ئەخلاق و تۆرەیەت وانە پڕێڤە بچین و عەیالێت خۆ سەرپەروەردە کەین ان شاء اللە تعالی. ڕێزداران، ئت خەلەکا بوریدا ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری بووین. ئەم دگەل گەنجەکی بووین شوان گەنجان ئەوێت کول دۆرمان دۆری پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. گەنجەک مەگۆتی الخەلەکا بوریدا مەگۆت ئیمامەکێ مەزن، مفتیێ مەدینێ، شەیخ المقریئین، شەیخ الفەڕەضیین، ئەو ڕاستی مەگۆتی مامۆستاێ یێ فەڕائیضێ یێ عیلمێ میراتی و هەر وسا موفتیێ مەدینێ و کاتبێ وەحیێ و تەرجومانێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام. مە بەحسێ وی کرد پیچەکێت خەلەکا بوریدا. ئەو سەحابی زەید بن ثابت بوو خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئەو گەنجێ کو ڕاستە عومرێ وی یێ کێم بەلێ پا ال کار و کریارا دا، ال وان عەمەلا دا ئەوێت کو ئەو پێ ڕابووی، ال وێ خزمەتێ دا ئەو خزمەتا وی کو بۆ ئیسلامێ کری، ئەپ ڕاستی گەلەک گەلەک مرۆڤەکێ مەزن بوو. بەلێ ئەڤرۆ ژی هەر دێ دگەل وی و دگەل ژیانا وی دێ بەردەوام بین هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، زەید بن ثابت بەرێ خۆ دا قورئانا پیرۆز و دەس پێ کر ئەپ قورئانا ئەپ خواندنا قورئانێ و بحەدیثێت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام و بژبەرکرنا حەدیثێت پێغەمبەری و ژبەرکرنا قورئانا پیرۆز. طبعا هێشتا طبعا ئەوی وەکیت بێژن بحەماسەتەکە مەزن ڤە بزەوق و شەوقەک ڤە دەست ژبەرکرنا قورئانێ کرد، دەست بخواندنا قورئانێ کرد، دەست فەرموودێت پێغەمبەری کرد عەلەیهی سڵات وسەلام حەدیثێت وی ژبەرد کرن. حتا وەلێ هاتی کو زەید بن ثابت بۆ یعنی اعلم الصحابە بالفرائض، بۆ زاناترین صحابەش هەمی صحابیە زێدەتر علم میراتی شارەزاتر بوو. علم میراتی یعنی تەقسیم کردنا میراتی گەلەک مرۆڤەکێ شارەزا بوو کو ئەڤەژی زێدەتر لازمە مرۆڤ وەکیت بێژن لایەنێ ڕیاضیاتی ژی لایەنێ بیرکاری ژی مرۆڤەکێ شارەزا بیتن. ئەو بوو ئێکش وان صحابیان کو پڕاستی فتوادانێدا یعنی مەدینێدا ئێک بوو پێشەنگا بوو شوان موفتیا بوو ئەوێت کو یعنی دیار بوون چاو دیار بوون یعنی وەلێ هات کو گەلەک شارەزا بوو بوو بۆ موفتیە مەدینێ. طبعا زەید بن ثابت شەهادەکە مەزن ش پێغەمبەری وەرگرت عەلەیهی سەڵات وەسەلام کو ئەف شەهادە ئەوە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام تەئکیدا هەندێت کەتن کو بڕاستی زەید بن ثابت بڕاستی مرۆڤەکێ عالمە، بڕاستی مرۆڤەکێ تێگەهشتیە، بڕاستی مرۆڤەکە هەژی هەندێک و پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وسلام ئەڤێ شەهادێ بدەتێ و مرۆڤەکە دیارە مرۆڤەکە کو سەریع تێدگەهیتن مرۆڤەکە یعنی ڕاستی بمعنى الكلمة مرۆڤەکێ شارەزایە. ئەف شەهادا پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسلام بۆ وی ئەڤەیە ئەف ئاخفتنێت بێشتن ئەفڕەض ئومەتی زەید بن ثابت بێشتن ولقد أفرض أمتي زيد بن ثابت بێشتن کە شارەزاترین کەس لە من فەرائضێ بعلم میراتی تەقسیما میراتی بێشتن زەید بن ثابتە. وطبعا گەلەک مەسائیل مەسائیلەت میراتی ئش زەیدیەت هاتی نەقل کرن و کە کەر سەحکە کتێبەت فەرائیزێدا. Dê bînî ew mesaîlêt ku Zeyd tê de axiftî gelek zor in, li vêrê jî zîrekiya wî, zîrekiya Zeyd ibn Thabit dê bo me aşkira bîtin. Digel hindê wekî me gotî ku Zeyd ibn Thabit şareza bû li mîratî û teqsîma mîratî, digel hindê jî mirovekê şareza bû di fitwayê de ji wan şeş mirova bû ewêt ku muftiyêt Medînê bûn ku eve bûn Umer û Elî û Îbn Mesûd û Ubey û Ebû Mûsa û her wisa yê şeşê Zeyd ibn Thabit bû ku rast e mirovek bû ji yê wî gelek kêm bû, cihêlek bû şnîka pê digehişt, belê pa ji wan şeş muftiyan dihate hejmartin. Bi rastî Zeyd ibn Thabit her mişkîleyek hebaya, her astengeka hebaya li mesaîlê di fitwayê û ewêdiyê de da rast bo kê zivrin, da ên da zivrine def Zeyd ibn Thabit Xwedê Teala jê razî bîtin. Bes ya giring li defî ew bû, mirovekê bi teqwa bû bi rastî. Bêjtin heker baş û baş wê meselê tênegihiştibaya. Yanî yekser fetwa nedida. Yanî ya giring eve bû îlla ilm li defî nebaya, bi şarezayî nebaya, wê meselê baş tênegihiştibaya fetwa nedida. Ha li vêrê eve ya giring e bo mirovê muftî. Yanî ku fetwayê nedatin îlla bi ilm nebîtin, îlla bi têgihiştin nebîtin, îlla wan mesaîlê dormandorî wê qeziyê hemiya baş têbigehîtin, baş şareza bîtin, ilmekê baş bi wê meselê hebîtin, şnîka fetwayê bidetin. Zeyd ibn Thabit mirovekê bi teqwa bû û baş û baş mesele vekolîn ser dikir, têdigehişt û en ilm nebaya fetwa li ser nedida. Û heker yanî tiştek hebaya, tiştek bo wî diyar ba ku muxalifê fetwayê wî ba, yanî heker hedîsek heba, ayetek heba muxalifê fetwayê wî ba, bo wî diyar bûbaya an ku fetwayê wî ya dirist nîne, yekser da lê zivrîtin. Yanî aha li vêrê jî ev e bo mirovê muftî ya giring e. Heker zanî fetwayek da, ev fetwayê wî ya yanî sewab nebû, rast nebû, tiştê rastir hebû, Ya giring ew e yanî mirov şerm nekirtin bi zivrîtin. Zeyd ibn Thabit heker bo wî diyar biba ku ew fetwayê wî ya dirist nîne da lê zivrîtin. Da careka dîtir yanî da bo ew ê rast zivrîtin. Me li xeleka borî de behs kir Zeyd ibn Thabit êk ji tercumanê pêxemberî bû aleyhî selatû weselam. Teb'en mirovekê têgehiştî û aqil bû û zakîra wî ya qewî bû me got 17 roja de fêrî ezmanê Siryanî bû. Digel hindê ku ezmanê Siryanî dizanî, Zeyd ibn Thabit ev loxete jî hemî dizanîn, yanî Farsî baş dizanî, Romî baş dizanî, loxetê Romaniya û Qibtî û Hebeşî, yanî ev loxete hemî dizanîn û mirovekê şareza û têgehiştî bû. Bînerê rêzdar, li vêrê li mesela ya Zeyd ibn Thabit ku mirovek bû wekî me gotî li ilmê feraîzê şareza û Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam ev şehada mezin dayê wî, dibêjtin efradû ummetî Zeyd ibn Thabit, li vêrê tiştek dê bo me diyar bîtin heker em hizra xwe têda bikeyn û em bo xwe faydê lê wergirîn. Li vêrê dê bo me diyar bîtin em dê bînîn sehabiyet Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam da bînî her êk ji wana texessus ji tiştekî wergir bû. Yanî dê seh keynî eve Zeyd ibn Thabit texessusa wî li feraîzê ye, li ilmê teqsîmul mîras e, li riyaziyatê ye û her wisa şarezayê luxetan e. Li vêrê yanî eger seh keynê sehabiyê dîtir yê pêxemberî berî nûke jî ku me behsê jiyana wan a kirî, her êkî ji wan a texessus tiştekî de hebû. Yanî hendek tişt hebûn ku wan a gelek îhtîmam pê dida. Li vêrê bo mirovê bisurman dê diyar bîtin ku pêdiviyê mirovê bisurman Yanî her êk ji wan a texessusa xwe ji tiştekî de peyda bikin. Heker em ev vêtin bi taybetî yanî li vî serdemî de ku serdemê pêşkeftinê û ilm û teqedûm û wekî dibêjin teknolojiyayê ye, heker me bivêtin em pêşkevîn û bi surman pêşkevin û berev pêşkeftinê biçîn, lazim e her êk ji me Texesusê ji tiştekî de bînîn. Da em bişên yanî berev pêşkeftinê biçîn. Taban heker texesus hebû, heker her êkî taybetmendiya wî tiştekî de bû, dê întac zêdetir bîtin. Yanî dê ew kes şêtin li wî mecalî de, li wî warî de, li vî warî de dê şêtin zêdetir xwe şareza ketin, dê şêtin zêdetir încazata derêxîtin. Lewma ya fere bo mirovê bisurman û bi taybetî jî wekî dibêjin yanî bo sehwa îslamî pêdiviye yanî her êk ji me hewl deyn mihawelê bikeyn her êk ji me xwe li biwarekî de şarezayiyê peyda bikeyn her êkî ji rexekî ji canibekî şarezayiya xwe peyda biketin. Çunkî bi rastî texesus. Esasek e, binyatek e bo berevpêşveçûna her gel û milet û komelgeh û cem'ekê. Yanî heker her cem'ek, her komelgehek, her mujteme'ek vêtin pêşkevîtin, heker vêtin yanî nemînîtin paşkeftî, lazim e texesusê wergirîtin di warekî de. Bi cih heker texesus hebû bi rastî dê ew cem' jî berev pêşveçûnê çi dê pêşkevîtin û berev pêşveçûnê çin. Lewma ya giring e em jî wek busurman hewl deyn li vêrê çav li va sehabiya bikeyn ku çawana wana texesus van ware de wergirtiye em jî vê dersê li wana wergirîn. Zeyd ibn Thabit bînerêt rêzdar Xwedê Teala ji wî razî bîtin êkê dîtir ji meziyet wî û sîfatêt wî an ku dibêjin êkê dîtir ji xesaîsêt wî dibêjîn taybetmendiyêt Zeyd bin Thabitî ku bi rastî minneteke mezin e û meziyeka mezin e bo Zeyd ibn Thabit, ew jî komkirina Quranê ye. Komkirina Quranê teb'en me gotî Zeyd ibn Thabit ji kutab el-wehy bû, ji nivîserêt wehyê bû. Ewî Quran nivîsî, yanî eger wehy bo pêxemberî hat aleyhî selatû wesselam, ew katibê wehya pêxemberî bû aleyhî selatû wesselam. Gel hindê em ji bîr nekeyn me gotî gelek yê biçîk bû Zeyd ibn Thabit umrê wî yê biçîk bû yanî ji yekê kêm hebû belê pa çinkî kesek bû yê şareza bû di kîtabetê de yanî nivîsîneka baş zanî û hîfzeka serî'e hebû mirovek bû zîka tişt ji ber dikirin û zîka têdigehişt yanî fehmeka deqîq hebû mirovekê muehel bû bi rastî Û cihê thîqeya Pêxemberî bû aleyhî selatû weselam ya ji hemiyê girengtir ev ye. Yanî thîqe cihê baweriyê bîtir mirov zîtê digihişt, nivîsîneka baş hebû, têgihiştineka baş hebû, evan hemî tişta wel wî kir ku ji yekê kêm jî hebû, Pêxember aleyhî selatû weselam wî bikete katibê wehyê. Teb'an ewî katibê wehyê bû û dema ku Pêxember aleyhî selatû weselam çûye ber dilovaniya Xwedê wexer kir ji vê dinyayê, îna Quran hemî singê sehabiya da ye hat bo xezinkirin, hat bo helgirtin, teb'an nehat bo nivîsîn ser ewraq û ser ew diya hemiyan ji ber kir sehabiyan. Yanî ya muteferriq bû hemî Quran navbeyna sehabiya de. Yanî her êkî ji wan e cuz'ek anku Sûretek li dev bû, hemî nehat bo komkirin Qur'ana pîroz. Vêca her yekî ji wan yanî li dîf îctîhada xwe, li dîf nêzîkiya wî bo Pêxemberî aleyhî selatû weselam çend yê nêzîkî Pêxemberî bû hend Qur'an ji ber bû. Em ji bîr nekeyn yanî Zeyd ibn Thabit me gotî zîka yanî her dema ku bisurman bû li xeleka borî me behs kir ewî dest bi ji berkirina Qur'anê kir û katibê wehyê jî bû. Vêca wextê Pêxember aleyhî selatû weselam çûye ber dilovaniya Xwedê îna Xîlafeta Ebû Bekrî de Xwedê Teala jê razî bîtin. Wextê şerê Yemame çêbûy, Me'raketil Yemame çêbûy navbera Bisurmana û Ehlê Ridde de li wêrê gelek sehabî, huffazul Quran, têne şehîdkirin, heta nêzîkî 70 hafizet Quranê têne şehîdkirin li wêrê de. Ew bû sehabiya gote Pêxemberî aleyh gote Ebû Bekrî Xwedê Teala jê razî bîtin. Gotê, yanî êk ji wan a ku Îmam Umer bû, gotê, Pêdiviyê Quran bête nivîsîn, heker ne ev sehabiya hemî dê çin û paşî Quran namînîtin, yanî hemiya ji ber kirî û sehabî bêne şehîdkirin, Quran paşî dê çawa mînîtin? Li vêrê ew bû ev muhîma mezin, yanî da kê, kî kî pê rabû cem'kirina Quranê? Zeyd ibn Thabit, Zeyd ibn Thabit gel vê jiyê xwe yê biçîk, gel vê umrê biçîk îna bi komkirina Quranê rabû. Yanî muşeqeteka bi rastî gelek ya mezin e tu bi rabî vê hemî Quranê û her êkî sûretek û ayetek li dev êk êk li dev sehabiya bigeriyê û kom key. Yanî Quran ku nuke li ber destê me wisa wî demî wisa nebû. Yanî li singê sehabiya hatibû hifzkirin. Veca Zeyd ibn Thabit îna rabû pê rabû û vê carê jî Quran bi rastî Zeyd ibn Thabitî rizgar kir yanî ew rabû ev Qurane wisa kom kir. Piştî hinkê Îmam Umer xîlafeta Îmam Umerî Îmam Umer jî bi fikir bû careka dîtir Quranê kom ketin binivîsîtin bes ew bû şehîdbûna wî bi ser de hat negehişt. Îna li xîlafeta Îmamê Uthman de Xwedê Teala jê razî bîtin, xîlafeta wî de xîlafek navbeyna bisurmana de çêbû ser qîraata, ser çewatiya xwendina Quranê. Wî wextî her êkî yanî bi qîraetekê dixwend, ehlê Iraqê bi qîraetekê û ehlê Şamê. Bi qîraetekê xwend çunkî nivîsîna wî wextî yanî îhtîmala her du qîraeta dikir. Îna Îmam Uthman Xwedê Teala jê razî bîtin rabû dîsa careka dîtir Zeyd ibn Thabit teklîf kir ku ew bi vê muhîmê rabîtin Quranê careka dîtir kom ketin û li ser êk şikil bête nivîsîn da ku bisilman bi îxtîlaf neçin. Vê carê jî Zeyd ibn Thabit ev mişeqete û ev wekî dibêjin ev barê giran girte milêt xwe, carekê Quran ji berzebûnê û ji nemanê parast, careka dîtir jî ji îxtîlafê bisilman parastin û bisilman rêzê di bisilmana kirine êk û ev fitna navbeyna bisilmana de nehêla û her destpêka ji yê xwe jî de Zeyd ibn Thabit Quran Ji ber kirina xwe bi rastî parast û îhtîmam dana wî bi Quranê. Li vêrê giringiya vê dê bo me diyar bîtin ku lazim e gencê bisurman çend îhtîmamê bi kitaba Xwedê Teala bidetin. Heker divêtin îhtîmamê bi kitaba Xwedê bidetin, li vêrê Zeyd ibn Thabit bi rastî mamostayekê baş e bo wî. Heker divêtin îhtîmamê bi loxeta bidetin, Zeyd ibn Thabit mamosta ye. Heker divêtin îhtîmamê bi ilmî bidetin û bi feraîzê û Ilmê mîratî û ulûmê dîtir bidetin li vêrê Zeyd ibn Thabit bi rastî mamosta ye û baştirîn mamosta ye ku em dersê lê wergirîn. Bînerêt rêzdar, li vêrê piştî ku me behsê cem'kirina Quranê kir ji layê Zeyd ibn Thabit, min pê xweş e behsê Zeyd ibn Thabit bikem biçîkêt wî û eyalêt wî ka çend jin hebûn û çend kur hebûn û yanî çend eyal hebû û her wisa em behsê hendek meşheda ji meşahidêt wî digel pêxemberî bikin aleyhi salatu selam. Taban Zeyd ibn Thabit jinek îna bû navê wê Ummu Cemîl bû, Ummu Cemîl bintul Mucellel ku kiça Ebdullah Qureyşî Amirî bû. Ev jinke jinkeka baş bû, jinkeka rêzdar bû, ji wan jinka bû ewêd ku zîka hatîne êt Îslamê de. Zeyd ibn Thabit ji vê jinkê kurek bû, kurê wî yê mezin navê wî Seîd bû û her wî jî dihate kunyayî bi navê wî bi navê Seîdî bû ku dibê gotê Ebû Seîd û piştî hingê Piştî hingê Um Se'ed bin Se'ed bin Rebî ev ev jinke jî îna yanî piştî vê û ev jinke taban ya êtîm bû li def Ebû Bekrî bû Xwedê Teala jê razî bîtin piştî babê wê bêjîn hatiye şehîdkirin roja Uhudê de û her eve jî jinkeka bi rastî ya ya necîb bû ya necîbe bû wekî dibêjin ya baş bû û Zeyd ibn Thabit ji vê jinkê 12 kur bûn. Anku 12 eyal bû, heşt ji wana kur bûn û çar kiç bûn. Êk ji wana Xarîce bû, Xarîce ku êk bû ji fuqehayêt ew her heft feqîhêt Medînê, êk ji wana Xarîce bû yanî alimeka mezin bû. Piştî hingê jinka sê îna Zeyd ibn Thabit ku navê wê Emre bint Muaz bin Enes bû û li wê jî çar eyal bûn û bi rastî Zeyd ibn Thabit heker em seh keynê jiyana wî digel eyalê xwe û digel jinkêt xwe û digel biçîkêt xwe bi rastî baştirîn Zeyd ibn Thabit baştirîn jiyan hebû, baştirîn sîret hebû, baştirîn exlaqê wî yanî digel eyalê xwe exlaqekê gelekê ciwan hebû. Lewma yanî li vêrê bi rastî heker em seh keynê jiyanê sehabiya dê bînîn ku jiyaneka yanî çend ya ciwan digel eyalê xwe bûrandiye ku ew jî fedlê hindê ye ku Texerrucet medresa Pêxemberî ne aleyhî selatu weselam ku Pêxember aleyhî selatu weselam li hedîsekê de wextê wekî dibêjin Pêxember aleyhî selatu weselam dîmahîka jiyana xwe de dibêjitin xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ene xeyrukum li ehlî baştirînê hewe ew e digel eyalê xwe yê baş bîtin. Vêca Zeyd ibn Thabit heke ji wî alî jî yanî em seh keyne bi rastî jiyaneka yanî Pir exlaq û pir rewişt û torê ciwan digel eyalê xwe de hebûn. Zeyd ibn Thabit heker em seh keyne meşahidê wî anku meşahidê wî digel pêxemberî aleyhi salatu weselam û yanî ew digel pêxemberî bû aleyhi salatu weselam gelek dê her ew wekî me gotî hêşta ji biçîkîniya xwe hêşta jiyê wî gelek kêm Ew yanî bi rastî bi dil û ruh û bi cewarîhê xwe ve, bi hemî leşê xwe ve digel pêxemberî bû aleyhî selatû selam. Yanî Zeyd ibn Thabit gelek gelek heşt kir ku berdewam digel pêxemberî wî tin û gelek heşt cîhadê dikir, cîhada di rêka Xwedê Teala de. Bes qedera Xwedê jiyê wî gelek yê biçîk bû pêxemberî ew yanî digel xwe nebird bo xezwê dîtir. Taybetî Xezwet Bedr û Uhud û ewane. Heta ew boy yanî neşiya li wan xezwet destpêkê de pişikdariyê biketin. Heta ji ber ku jiyê wî biçîk bû. Ewil xezwe ku pişikdarî tê de kirî Xezwet Xendeq bû û wê rojê ku di Xezwet Xendeq de pişikdarî kirî umrê wî 15 salî bû. Yanî 15 saliyê Xezwet Xendeq umrê wî 15 sal bûn ku pişikdarî kirî. Piştî hingê Xezwet Qureyze û Xezwet Tebûk û gelek meşhedê dîtir gel Pêxemberî aleyhî selatû weselam ewî pişikdarî tê de kirî. Me gotî Zeyd ibn Thabit ge berdewam gel Pêxemberî bû aleyhî selatû weselam ji rîniştinêt wî de, ji xarinê û vexarinê de, ji gerniyanê de, seferê de, li van hemî tişta de digel Pêxemberî bû aleyhî selatû weselam û ewî gelek îstîfade bi xwe ji Pêxemberî kir û gelek hez ji Pêxemberî dikir aleyhî selatû weselam. Gelek exlaqiyat û ilm û zanist ji Pêxemberî aleyhî selatû weselam wergirtin. Taban mewaqifêt Zeydî, mewaqifêt ciwan hêşta yêt mayn gelek mewqif wî yêt heyn bes em dê li vêrê li kurtî dê exîrê wekî dibêjin çunkî mawê bername jî berev dîmayîke hendek ji exlaqiyatêt wî dê bi kurtî behs keyn û dê dîmayîkê bernameyê înîn. Zeyd ibn Thabit Xwedê Teala jê razî bîtin me gotî gelek exlaqiyat ji pêxemberî wergirtbûn, mirovekê bi heya bû, mirovekê gelekê bi edeb bû, mirovek bû yê bi teqwa bû gelek û mal û eyalê xwe jî bi rastî ser kiryara perwerde dikirin berî ku bi ezmanî bêjite wana bi kiryar yanî şol bi wana dane kirin û kiryar bi xwe yanî ew tişt kirin berî ku ezmanê yanî ezmanî bêjite wana û yanî her tiştekê wî yanî ew şiya baya li şiyanê wî dabana ew berdewam da xwe nêzîkî Xwedê Teala biketin bi her kiryarekê hebaya û berdewam emrê bi çakiyê û nehiya ji munkerî dikir mirovekê bi îxlas bû ji karê xwe de mirovek bû bi rastî yanî yê bexîl nebû eve gelek yanî sîfeteka giring e mirovekê sexî bû bi taybetî jî beramberî yêtîma mirovêt êtîm Gelek gelek mirovek bû yê sexî bû û û yanî wekî dibêjin malê xwe da mirovêt êtîm. Li vêrê jî vê giringî ev giringiyê di bo me diyar bîtin ku lazim e li vê sîfetê jî em çavê li wî bikeyn. Û her wisa Quran gelek bi xuşû û xudu'u vedixand, gelek bi xwe şikandin vedixand. Û ewî heker her kesekî daxwaza şehadê şahdedanê jê kiribaya da şahdeyiyê bo detin. Çunkî Çunkî şahdedan pirastî wacibek e û îsbata hiqûqan e, îsbata mafî ye. Yanî heker li def mirovî bîtin, mirov li tiştekî de dît bîtin û kesek daxwazê ji mirovî biketin, ev e heqek e mirov lazim e bidetin. Her kesekî daxwaz ji wî kiribaye da şahdeyê bo detin. Zeyd ibn Thabit li Dîmayîkê bînerê rêzdar sala 45 mişextî teqrîben jiyê wî 56 sal bûn ço ber dilovaniya Xwedê wefat kir ji vê dinyayê we xer kir û li Beqî hate veşartin. Xelk teb'an sehabî hemî bo gelek gelek yanî dilteng bûn, xembar bûn. Li wêrê jî her vê çendê Hesan bin Thabit şi'reka xwe de dibêjtin, Femen lilqewafî be'de Hesanin we ibnihi we men lilmethanî be'de Zeyd ibn Thabit. Gotî piştî Hesan bin Thabit û kurê wî kî heye kî heye yanî bo bo şi'ra kî heye piştî Hesanê ku şi'ra çêketin û piştî Zeyd ibn Thabitî kî heye bo yanî Qur'anê bixînîtin. Bi rastî me gotî şarezayê Qur'anê bû, şarezayê ilmê feraîzê û her wisa logat û û logatan bû û gelek tiştê dîtir û gelek exlaqiyatê dîtir ku li def Zeyd ibn Thabit hebûn. Bînerê rêzdar mayê bernameyê bi dîmayîk hat, bes em hîvîdar în ku em jî çav li va sehabiya bikeyn û li ser rêka wa biçîn û rêbaza wana baştirîn rêbaz û baştirîn rêk e heker em bo xwe mifayî lê wergirîn. Heta xeleka bêt û digel sehabiyekê dîtir û digel hevalekê dîtirê pêxemberî û digel gencekê dîtir ji wan gencê li dormandorî pêxemberî bûn li vêrê bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.